Silav, roj baş, hevalno hêvîdar im hûn tev baş in. Bala we lê ye, rêvebirê me yê Rojavayê Kurdistanê meseleyê xwe yê dîplomasiyê hinekî kêm kirine, çi ye tam nehatiye zelalkirin. Beriya niha civînên navnetewî de, civînên Astana, Jinevê de rêvebirên Rojavayê Kurdistanê tim dew dikirin. Em jî dixwazin tevlî bibin. Civînê bê tevlîbûna Rojavayê Kurdistanê ne mimkün e bi ser bikeve. Lê van demên dawiyê de em dibînin êdî mîna ku pir zêde tevlî civînên navnetewî nebin. Ji xwe tevlî nabin, daw jî nakin. Vaya hinek bala me dikişîne. Sebeb çi ye gelo? Mesela Kurd divê nebe meseleyekî navxweyî. Kakşar Oremar li vê derê civîna Ahmed El Şara bi Donald Trump re çêbû li Amerîkayê û pê re jî Hakan Fîdan wezîrê karê derve ê Tirkiyê jî li wê derê bû. Rêzeke hevdîtin hatin lidarxistin. Ka em biderin pişt perdeya van hevdîtina çi heye, çi plan hatine çêkirin di derbarê Rojava, Sûriyê de, Rojhilata Navîn de. Tiştî ku me eleqeder dike. Kak Şar ora me re em nedin sekinandinê hema bigirin jor. Kak Şar merheba bi xêr hatî. Merheba rojbaş Bedranê Ezîz, destê te sax bin ku berdewam bo ragehandinê û nûçeyên dawiyê bi taybet xema te ya giran li ser rewşa Kurdên çarparça bala mirov dikişîne. Rojeke giring e ev du sê rojê ku em tê de bûn. Hem seredana Colanî bo Amerîka û hem jî îro hilbijartinên Iraqê ne. Tiştê ku li Iraqê me me eleqedar dike beşdariya Kurda ye di çend partiyên siyasî yên Kurda bi fraksiyonên cuda ji hev di hilbijartinan de ye. Mixabin heta niha wekî behs dikin li Iraqê pêşwaziya ji hilbijartina sar e, li Kurdistanê hinek gerimtir e. Lê xelk êdî westiya ye we tu dizane ku ew encam dibe ku heta 24 saet piştî bi dawîhatina dengdanê xilas bibe. Zêdetirî 7740 namzedên vê hilbijartinê hene li hemû Iraqê ku ji sêya yek jin e û tu dizanî hejmara kursiyên Parlemana Iraqê jî 329 kes in. 75 nûnera wek serbixwe di vê hilbijartinê de beşdarî kirine ku dibe piştra dengê xwe bidene partiyên sereke. 32 milyon kes ji 43 milyon nifûsa Iraqê dikarin deng biden lê heta niha zêdetirî 21 milyon kesa dikarin bi wê karta dîjîtal ya ku wergirtine di hilbijartina de beşdariyê bikin. Ew Muqteda Sedir ew melayê bi bandor yê Şîa ji alîgirên xwe xwastiye ku hilbijartinê baykot bikin we li vê derê diyar e ku tesîra Îranê zêde diyar e û Amerîka jî bi taybet Îran û Amerîka van hilbijartinane bi baldarî dişopînin. Iraq dixwaze, dewleta Iraqê dixwaze bi awayekê di bin zextên Amerîka de xwe ji bandora Îranê xilas bike û ew tu dizane serokwezîrê niha yê Iraqê ew Mihemed Şiya Sudanî dibêje dibe ku em di dewra duyê de jî wek partiya herî mezin bi ser bikevîn. Bendewarî ew e ku li Kurdistanê partiyayekê PDK be di aliyê dengdanê de ji ber ku gelek herêmên Kurdistanê dibin enê zona zerdan e. Reqabeteke gelek giran di navbera Yekîtiyê û partiyê de heye bi taybet gelekî behsa Kerkûkê dikin û wekê din jî li ser hilbijartina Serokkomar reqabeteke giran di navbera wan de heye. Salên berê namzed tim Serokkomar ji zona kesk yanî ya YNKê bû, partî niha qebûl nake dibêje em dikarîn wek Serokkomar jî namzedekî me hebe. Ber wê hindê jî yanî di parleman piştî ku yanî ewa wê 329 parlamenter hatine hilbijartin di dirêjahiya 30 roja de piştî yekemîn rûniştina xwe pêwîst e Serokkomarê nû bi erêkirina du ji sêya denga. Hilbijêrin. Tu dizane di van deh salên derbasbûyî de Iraq hinekî piçek wek dibêjin rehet bûye, şer tê de kêm hebûye. Yanî di navbera Herêma Kurdistanê û dewleta navendî de gelekî pirsgirêk û problem hebûne wek nedayîna meaş, wek nedayîna yanî neftê ji hêla Kurdistanê ve bo navenda Iraqê we ew rewş di navbera wan de gelekî hêşta jî wek dibêjin krîzeke giran heye. Ew tu dizanê Iraq min got berê 43 lê 46 milyon kesên ku tê de hene aliyê avedaniyê Kurdistan baştir e yanî wek jêrxanzê şêrxanên avedaniyê lê bi giştî li Iraqê Fesadeke malî ya aboriya gelek mezin heye, xelkê bawerî bi dewletê nemaye, xizmetên giştî di karê dewletê de ti heta niha bi asta ku pêwîst be diyar nîne, ber wê hindê jî gelek ji xelkê Iraqê û bi taybet yanî li Bexdayê û li menteqeyên şîenişîn Hêviya wan ku bikaribin ev hilbijartin guherandineke watedar, bingehîn di jiyana wan ya rojane de çêbikin, ew hêvî ji dest dane û dibêjin ev dengdan jî weke dibêjin yanî tiştekî wek şanoyê ye û tenê dikare di berjewendiya hindek aliyên siyasî û herê û qudret û yanî hêzên herêmê de be. Zêdetir ji 2200 jina di vê hilbijartinane de beşdar in ku em binêrîn ka çend prosent yê biçine parlimanê. Min xwest ez van agahiyane bideme we heta saet şeşê êvarê hilbijartin yê berdewam bin. û li Kurdistanê jî kêm zêde ji ber reqabeta di navbera du partiyên sereke de bi taybet Silêmanî û Hewlêrê û Dihokê hilbijartin hinekî pirrengtir in, hinekî zêdetir diyar in. Ev agahiyane min xwest ez bideme. Mala te ava. Pir baş e. Ka em bihêlin bila bi dawî bibe hilbijartin bi selametî, bê şer û pevçûn, reqabetek maqûl. Bila bi dawî be paşê encaman em ê ragihînin. Em behsa civînê li Amerîkayê bikin ka kişa Roremar. Niha ya tiştekî bala min kişandiye nizanim bala te kişandiye nekişandiye. Belê. Rêveberên me yê Rojavayê Kurdistanê êdî pir girîngî nadin hevdîtinê dîplomatîk. Pir naçin Amerîkayê, dernakevin Ewropayê. Behsa xweseriyê nakin. Êdî meseleya Rojavayê Kurdistanê ji qada navnetewî hinekî dibe herêmî. Gelo çavdêrî rast in yan Mîna berê Rojava Rojava Kurdistanê xebatên xwe didomîne meseleyên dîplomatîk de. Belê, pêvajoya aştiyê bandorek li ser baş Rojavayê Kurdistanê daniye. Li wê derê jî weke Bakurê Kurdistanê di siyasetê de hindek xitimîn hene. Ji ber ku dewleta Tirkiyê Aliyê Kurd li Bakurê Kurdistanê bi taybet Îmraliyê û Dem Partiyê gelek dêxe bin zexta ku tesîrê li ser Rojavayê Kurdistanê bikin ku bi dewleta Ehmeduşşer re têkiliyên xwe berfirehtir bikin. Yanî hinekî wek dibêjin xastekên wan ku yên dewleta Tirkiyê ne qebûl bikin tevî ku zêde ne di berjewendiyên sîstema Rojavayê Kurdistanê de hebin. Ez fikir dikem sebeb ew e. Wekî din jî sebeba duyê ew meşruiyet e ku Yekîtiya Ewropa, Amerîka bi taybetî û hindek hêzên herêmê didene hikûmeta nû avabûyî ya demkî ya li Sûriyê û di vir de ye ku ew têkeliyên bi Kurda re û yên bi Ehmed Şer re heta niha di rewşeke krîtîk de ne. Ema xeberekî xweş bideme te ku dikare bibe sebeb ku ew bêdengî bişkê ew jî ev e ku Dewletên Yekbûyên Amerîka Xala herî giring bo me Kurd e wek destkefta mezin ew bi Ehmed Şer dane wek dibêjin diyarkirin an jî dane qebûlkirin ku hikûmeta nû ya Sûriyê nikare weke hikûmeta. serdema Bişar Esed bibe. Gereke hikûmeteke îtilaf be weke tiştê ku em li Iraqê û Lubnanê dibînîn. Yanî beşdarbûna Kurda û Deroziya û Elewiya gereke di hikûmetê de reng û nasname û pênaseya wê hebe. Ev jî yanî daxwazên Kurda li ser erdê hatine qebûlkirin. Dibe ku ev bibe bersiva pisyara te ku di bin de di navbera gelek endamê Kongreya Amerîka ku bi Kurda re dost in û siyasetmedarên me yên Rojavayê Kurdistanê an jî sîstema Qesedê li Bakurê Sûriyê têkilî û peywendî hebin. We tiştê herî balkêş di vê derbarê de jî yek ew e ku gelek wek dibêjin navê Ehmed Colanî ji lîsta terora xwe derxistine ema kongreyê qebûl nekiriye ku di warê mafê mirova de navê wê ji lîsta reş bê derxistin. Gereke hesab kitabê wê bide. Ev ê jî dilravkêyeke mezin bo rayedarên hikûmeta Sûriyê ava kiriye. Tiştekî ecayib nîne Bedran ku em bêjîn yanî duh ew Wezareta Darayî ya Amerîka di Koşka Spî de pêşwazî li Ehmed Şer û Enus Xetab kirin ku wezîrê welatê Sûriyê ye. Ew ji lîsta xwe ya terorîstî derxistin û her wiha Tu dizane ew di peywendî bi grûpên weke DAIŞ'ê û El Qaîdê de di bin wek dibêjin dorpêçeke giran ya ekonomî de bûn, yanî ew du rêxistin bi taybet kesên ku bi wan re kar kirine we tu dizane Enis Xitab ji damezrînerên rêberên yanî rêbera Cibhetun Nesr e wezîrê niha welatê Sûriyê ye. Êca tu dizanê yanî evane tevî ku Ehmed Şer bi El Qaîdê re di peywendiya de bû, li gel Amerîkayê şer kir, gelek kes kuştin, carekê hate girtin, piştî berdanê 10 milyon dolar bo serê wî danan û niha mixabin em dibînin bi dîplomatkar û siyasetmedarên Amerîkayî re bestikbalê dilîze, fotoya digire. Yanî hindek cara ew kevirê rastiya gelek gelek wek dibêjin reqtir e ji serê siyasetmedarên ku ji siyasetê fam nakin. Yanî pêwîst e em bizanîn di qada siyasetê de li ber berjewendiyên ekonomî dost û dijminatî daîmî niye. Dikare bi rojê de bê guherandinê. Ca ev kesê wiha weke te di xeberên sibê de îşare pê kir, ne di deriyê resmî de, di deriyê piştê de hat ket ço bi di odeya çi dibêjin oval de, yanî ew odeya bêzî şikl ya ku siyasetmedar bi Serokkomarê Tirkiyê re hevdîtina çêdikin, ço hevdîtin çêkirin. Herî zêde jî 200 kes ji alîgirên wê li ber derê Koşka Spî pêşwazî lê kirin. Wekî din jî ji bîr neke. Niha Ehmed Şer nizane yê balansa di navbera Kremlîn û Washingtonê de çawa ragire. Yê çawa xwe ji bin bandora Tesîra siyaseta şeş sala ya Rûsyê û ya 40 û çend sala ya Tehranê de xilas bike. Ew corê hikûmeta paşerojê yê çi core hikûmet be. Amerîka jî qebûl nekiriye, aliyê din jî qebûl nakin ku bi şêweya berê wek dîktatorê berê hikûmetê berdewam bike. Ehmed Şer li pey meşruiyeteke navneteweyî ye. We krîza di navbera Sûriye û Kurda ji hêlekê û Sûriye û Îsraîlê ji hêla din jî berdewam e. Ji bîr neke. Ew heqê meşruiyeta dagirkirina bilindiyên Golanê di serdema Pompeo ku wezîrê derve yê Amerîka û yê hikûmeta berê ya Trump bû jê re hatiye vekirin. Aha niha pirsiyar ev e, gelo Amerîka yê berjewendiyên Îsraîlê çavê xwe lê bigire bo ku bi milyarda dolara bibe di avadaniya Sûriyê de li wê derê bi kar bîne di warê aborî de feydê bike, meşruiyetê bide hikûmetekê ku serokê wê endamê El Qaidê û DAIŞ'ê bû, dosya wî ya mafê mirova di Kongreya Amerîka de hêjta lêkolîn li ser têne kirin. Wekî din di navbera Kurda û Îsraîlê de dikare di vê rewşê de çi dîplomasiyek ji ji salên berê, ji mehên berê pêşdatir biçe. Yanî banek û duhewa di qada siyasetê de bo Trump wisa nameşe. Ji ber ku Îsraîl di van rojane de bi taybet di hevdîtina Ehmed Colanî bo Koşka Spî mû bi mû, deqîqe bi deqîqe, saniye bi saniye ew tiştê ku çê dibin û tên gotin û ew protokolê ku têne îmzakirin bi hûrî, bi hûrgilî di bin çavdêriya xwe de digire. Ehmed Duşar li pey çend tişta ye. Yek, îtibara xwe ya navneteweyî li Yekîtiya Ewropa, li Amerîka, li Rûsyê bilindtir bike. Têkiliyên Rûsya û Amerîka wek du blokên ji hev cuda li ber mesela şerê Ukraynê, niha mesela Sûriyê, mesela Tirkiyê jî zêde xweş nînin. Wekî din Cewlanî dixwaze carekî ke welatê xwe avedan bike. Ew krîzên, ew ew dorpêçên aborî li ser welatê xwe rake ku bi dehan sal e jiyana xelkê gelekî gelekî xirab kiriye. Ema dîsa bêjim ew dorpêçên mafê mirova Amerîka niha di kongreyê de careke din lê dinêre ka çawa dikarin ew dosyayên wî yên dij mafê mirova ew kesên ku hatine kuştin li Sûriyê, ew serleşker û serbazên Amerîkayê ku di serdema ku ew di lîsta terorê endamê El Qaidê û DAIŞ'ê bû hevkariya wan dikir, rêxistina ku wî serokatiya wî dikir, çawa dikarin wan dosyaya reş bikin. Kongreya Amerîka nikare zû bi zû qirar û biryara ser vê yekê bide. Ber vê hindê jî dewleta Trump di bin zextên giran yên ji hêla gelek kongresmenên Amerîka de jî heye. Bo me Kurda di vê rewşê de ew e ku em bi wî alî re, bi wan aliyan re ku li dijî berjewendiyên Kurdan e, em wan bêtir binasîn, niyeta wan bizanîn ku dewleta Tirkiye û Ehmeduşşer in. Aliyê ku dikarin mirov zêdetir di warê dîplomasî de bi wan re kar bike, Yek Îsraîl e, dudu û dewleta Amerîka bi taybet Kongreya Amerîka ye ku gelek alîgirên Kurda tê de hene. Îro jî min li CNN û BBCya Îngilîsî û Farisî lê dinêrî, pirsgirêk û mijara herî domdirêj ya gotûbêja Ehmed Şer û Trump li ser statuya Rojavayê Kurdistanê ye. Îca di vir de ye ku pêwîst e beşên din yên Kurdistanê, bi taybet ew ên ku pêvajoya aştiyê bi rê ve diben li Bakurê Kurdistanê, ji Îmralî û Qendîl bigire heta dem Partiyê, haydar bin ku êdî berjewendiyên Kurda, sîstima desthilata Kurda ya di bin pêşengiya Kurda de li Sûriyê êdî tespît bûye. Nabe karekî bikin ku Yanî cesareteke zêdetir ji vê di qada siyasetê de bibe para Erdoganê ku heta niha li ber pêvajoya aştiyê yek pêngav jî helneaniye. Nebe sebeb ku DAIŞ'iyekî cinayetkarê weke Ehmed Şer bêt zorê li Kurda bike û amadekariyên hêrişê li dijî Kurda bike. Ema bo cara sêyê bêjim, Amerîka ew rê, ew meşruiyet, ew poen nedaye Ehmed Şer ku hikûmet bi awayê berê yê dîsa hakimiyeta xwe li ser hemû Sûriyê. berdewam bike. Sîstemek weke sîstema Iraqê ku Kurd jî tê de hene û Lubnanê wek mînak du dewleta yê berdewam be. Xaleke din jî gerek bîr di vê kêbirkiyê di vê reqabetê de ya di navbera Ehmed Şer û Rûsya û Tehranê û Amerîka de ew nikare wiha zû zû xwe ji desthilata Rûsyê û Tehranê xilas bike. Çima? Di 60 salên derbasbûyî de ya ku di warê leşkerî, silah, ekonomî de hevkariya dewleta Sûriyê kiriye û li wê derê jêrxaneke wan heye, dewleta Rûsyê ye. Hemû kadrên artêşa berê ya dewleta Sûriyê misteşar û berpirsên payebilind û zanayên leşkerî û yên çek û lojistîkê yên Rûsyê li wê derê perwerde kirine û pêgehandine. Yanî di vê di navbera Rûsye û Amerîka de ew nikare wê balansê yanî wiha rehet rehet wekî dibêjim paralel wisa ber bi pêş ve biçe. Gereke xwe bide aliyekê. Niha mesela Tirka hinekî cuda ye. Türk jî elbete dibin zextên giran yên Rûsya û Amerîka de ne gereke xwe bik yek alî bike. Di hevdîtinên New Yorkê de yên UN'ê de Erdogan gelekî hewl dabû ku Trump û Amerîka razî bike ku li hemberî çavpoşî li desthilata Tirka li Qibrisê ew jî Rojavayê bidene Tirka û wê derê dagîr bike. Lê Trump got ev tişta ne destê min de ye. Me kongre heye, me meclisa muessesaya heye, muessesan heye. Em nikarîn wisa bi serê xwe ez wek serokkomar hemû biryar û qirara bidem. Îca di vir de ye ku zemînek li ser qada siyasetê û erdê bo Kurda vekiriye ku hîvîdarin baş sûdê li vê rewşê bistînin. Tiştê ku ez bêjim ev e wekî din jî tu dizani Îran gelek em vê mijarê xilas kin Kekşar niha ew fotoğrafê ku li ser ekranê dibînin hevalno mesela ev nîgî wî tune ev camêr askerekî berê ê Amerîkayê ye li Afganistanê Belê. Bi êrişa El Qaîde birîndar bû her du lingê xwe jî wenda kirine heta jûr. El Qaîdeya ku El Qaîdeya ku her du kesên ku ew serleşker nava wan de rawestaya endamên wê bûn. Îcar vê siyaseta wê wê ecayê bi wê sisreta dinyayê binêrin qatil û cinayetkarên antîdemokratîk yên duh niha hatine bi generalekê re foto girtine ku her du piyê xwe di şerê bi wan cinayetkara re ji dest dane. Yanî siyaset babo dayik nîne we dijminî û dostî jî nanase hemû tişt berjewendî ne. Wê demê Colanî yek ji berpirsyarên El Qaîde bû. El Qaîdeya Sûriyê di kontrola wî de bû wê demê. Aniha jî weke Serokkomarê Sûriyê çûye hatiye pêşwazîkirin li Amerîka. Ev nakokî, ev paradoks di siyasetê de tim heye. Ama ê me em Kurd hinek balkêş in. Em Kurd tim dixwazin siyasetekî şefaf û zelal çêbibe. Ji bo me wextê ku em dibêjin welatên hegemon temam e. Welatê hegemon dibe dawiya heta dawiya emrê me dibe dijminê me bin. Em Kurd miletekî wisa ne mixabin. Siyaseta xwe em nerm nakin. Ha li hember dewleta Tirkiye em hinek nerm bûne lê hêvî ew e ku li hember derve jî mirov nerm bibe hinek. Di siyasetê de mirov hinek bitewe baş dibe. Yani zanê Bedran di, di nameya dawiyê ya Selahedîn Demîrtaş da xalên balkêş hebûn di analîzkirin û şirovekirina siyaseta birayetiya gelan û pêvajoya aştiya ku em tê dayne. Ew pêngavên ku pêwîst e bêne hilanîn ew in yên ku Demîrtaş bi awayekî jîrane, dîplomatkarane, dûrbînane û dîrokî amaje pê kirine. Biratiya me û Tirka çawa dikare reng û rûyê xwe yê cewherî yê rastîn bide xoyakirin? Bila ew pêngav bêne helgirtin ku li ser mezarê Mewlewî û Hezretê Ehmedê Xanî gotar hem bi kurdî bin hem bi tirkî. Yanî dema ku tîma futbalê ya Trabzonê tê Amedê qîmet û hurmeta Kurda bigirin. Dema Kurd diçine wê derê herişî Kurda nekin. Dema ku bîranîna salroja mirina Mistefa Kemal e, wê demê tevkujiya Dêrsimê jî ji hêla dewleta navendiya Tirkiyê bê dîtin û dawa lêborînê li Kurda bikin di ber qetliama 70,000 kesan da. Pêwîst e ew pêngav du alî bin. Heta niha ew pêngavên ku aliyê Kurd helgirtine, dewleta Tirka kîjan pêngav hilanîne ku em baweriyê bi biratiya wan bikin. Ber wê hindê jî eger siyaset li ser şopeke real dimeşe, bila bo hemiya bimeşe. Ne tenê bo aliyekî meqdûr. Divî di vê qadê de aliyê meqdûr em în. Yê ku tişta naxwazin bo ku tenê deriyek vebibe li ber aştiyê, li ber rêgirtina şer, li ber wek dibêjin dorfirehkirina qada demokrasiyê aliyên Kurd in. Ber wê hindê jî ez dibînim Serok Ocalan gelek israr dike ku dewleta Tirkiye hindek pêngava hilgire û samîmiyet û rûrastiya Kurda bibîne. Di diyaloga di navbera aliyên Kurd û Îmraliyê de li derve û li hundir em wê samîmiyetê dibînîn. Lê em hêşta jî şahidê wê diyaloga Tirka ya hegemonîxwazî, heqaret û sivkatî, nizanim pêvajoya bi dawî hatina terorê, eger terore û terorîstin tu çawa tu wan re karê muzakireyên li ser aştiyê bikey? Ev durrûyatî heta kengî? Ev dijminatî heta kengî? Tu heta kengî yê bi navê pêvajoya aştiyê behsa PJAKê û PYDê û Başûr û Qendîl û nizanim dijberiya bi Kurda re bikey, lê Kurd nabe ku bombaranên te, amadekariyên te yên operasyona sivkatiyê te bi gelê Kurd, ne resmî naskirina zimanê Kurdî di parlimanê de heta kengî Kurdiyê tehemul bikin. Eva ne di îradeya û qudreta PKK'ê de ye ku hêza Kurda kontrol bike, ne jî dewleta Tirkiya bi trilyon trilyon, milyard milyard pareyê ku xerc kirine li Kurdistanê realîteya Kurd înkar bikin. Êca di vira de Kurda bi hêza xwe, bi îradeya xwe dema tên li Amedê bi wî awayê germ pêşwaziyê li hatina komeke muzîkê ya bi navê Koma Amed dikin, ewa gelek peyam tê de hene. Dixwazin bêjin ku tu nikare hebûna me înkar bike. Em nehatine li vira tenê muzîkê guhdar bikin, em hatine peyamekê ji bideyne te ku tu mecbûr bibe serokê parlimana te ya durû bê li Amedê bi Kurdî biaxive û biçe li parlimanê de jî bêje tanimiyen bir dîl. Dema tanimiyen bir dîle zimanekê nenaskiriye, wê demê ew zimanê kî pê diaxivin? Kurd pê diaxivin. Wê demê tu realîteya Kurd jî qebûl nake. Kak Şer, wisa nameşin, berdewam nabin. Ser vê hinekî cuda difikirim, yani dixwazim tu behsa Hakan Fidan bikî. Mesela konsera Koma Amed li Amedê, ez dibêjim millet hatiye ji bo muzîk guhdar bike. Millet hez dike, ji muzîka Kurdî jî hez dike, çand û kultura xwe jî hez dike. Piştî şer û tekoşîna 50 salan pir heyf e ku milletê me peyamê xwe bi rêya konseran bide. Normal li welatê Yani rêyek ji wan rêya ye, ne Mesela hemû ye. normal dewleta Tirkiye zûva divê ji me fehm bikira, me dewleta Tirkiye bida fehmkirin ku em azadiya xwe jî dixwazin, federasyon dibe, xweserî dibe, serxwebûn dibe, heqê me ye, heqê me ye, heqê me Kurdan e. İcab nake mirov vir da wê de xwe xwar ke û bitirse, icab nake. Heqê me ye, ama em heqê xwe bi kar tînin nayînin ew meseleyekî din. Ez tim vê gotina xwe dibêjim. Dewleta Ez tim Tirkiye û tim bi te rame. nas bike. Kak Şar, mesela ez ji te re bêjim. Mesela heqê me heye ez ji te cuda bijîm, malekî cuda de bijîm, divê heqê min hebe. Ama ez bixwazim Kek Şar re di eynî malê de bijîm, ev divê ez bi riza dilê xwe bikim. Kesek bi zorê nabe. Bi riza dilê xwe wextê ku merû bixwaze bi hev re dijî, merû bi hev re dijîn. Wextê nebe bi zorê. Ne wisa ye. Tu mecbûriyetekî xelkê tune ye. Îcar piştî şer û tekoşîna 50 salan ewqasa fedekarî, ewqasa mirin û kuştin û zehmetî û felan û bêvan miletê me bila peyama xwe ji kerema xwe re bi rêya konsera negîne dewleta Tirkiyê. Rêyên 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 dîplomatîk, rêyên cuda wekî din gelek rê hene. Ez wî dibêjim. Bedran te îşare bi çend xalên gelek giring kir. Te îşare bi sê xalên gelek giring kir. Ez bi te re me ema ew bi rê ew kombûna bi sedan hezar insana di qada Amedê de tenê bo guhdarkirina muzîkê ez nabînim. Belkî dixwazin peyamên din jî bi wê rêyê bidin. Çimkî ji wan şiar û sloganên ku di qadê de hatin bihîstin em wan daxwaza dibînin. Ya duyê elbete Kurd wek miletekî cuda hezaran sal beriya Tirka li ser wê axê rûniştvanên sereke xwedî medeniyet û xwedî bajêrvaniyeke kevnar û di qada xebatê siyasî de bo doza xwe bi bidestxistina mafê xwe statuyekê gelekî ked dane xwediyê wî mafê meşrû in ku daxwaza serxwebûnê bikin, daxwaza hikûmeteke federal bikin, otonom bikin, herî kêm serxwebûn. Ya xala sêyê ewên ku niha bi dewleta navendî re di têkiliyê de ne, pêwîst e li ber çavê raya giştiya Kurd daxwazên xwe bi awayekî şefaf û zelal bidene diyarkirin. Ji ber ku ez naxwazim piştî vê emrê miletê me yani em texmîn bikin ku miletê me çi dixwaze peyama xwe bi rêya konsera daye. Ez viya ez hinek min aciz dike. Ez dixwazim miletê me vekirî şefaf daxwazê xwe Bedran yek ji ne ji dewleta Tirkiye re jî. Yani ez dewleta Tirkiye ne muxatabê me ye, dünya muxatabê me ye, netewe yekbûyîn muxatabê me ye. Yani Türkiye ji bo min nikare bibe qible. Türkiye ji bo min nikare bibe merciya ji bo daxwazê. Ez daxwazê xwe ji dewleta Tirkiye bikim. Dünyayê da nade. Tu carî nade. Ji bo min bêrûmetiyekî pir mezin e Rojavayê Kurdistanê daxwaz ji Şamê bike. Ne wisa ye. Miletê me, doza miletê me dozekî navnetewî ye, muxatabê me neteweyek bûye, qada navnetewî ye, em daxwazê xwe weke netew em daxwazê xwe dikin. Neteweyekî, Kekşar, neteweyekî ji neteweyekî duyem nikare dawa mafê xwe bike. Şaş e, ji ber ku her, her du netew wek hev bin divê. Ji ber vê yekî ji wan re hakem lazim e, şahid lazim e, çavdêr lazim e. Vê meselê em aliyekî şer in. Em Kurd di şerê li hember dewleta Tirkiyê de em alî ne. Qanûnên şer hene. Ez bi ez bi te re me Bedran. Ji ber vê ez lê min got yanî yanî Kurd di gelek wara da meselen dema dema tu dibîne li Amedê Amed Spor sporê dike û bi vî awayî dibêjin kî ne em Kurd in em eva dirûşmeke siyasî ye yanî em ji hev fam bikin ez dizanim tu çi dibêje lê weke te daxwazên Kurda ji van tiştane gelek gelek mezintir in gelek gelek em tenê li Bakurê Kurdistanê zêdetirî 30 milyon insan hene wekî din eger asta kultura demokrasiyê têgehiştinê sewiya rewşenbîriyê di nava rayedarên dewleta Tirkiye û miletê Türk de bigehine astekê ku qebûl bikin bi referandomeke demokratîk em qedera xwe ji hev re diyar bikin hingî belê tu rast dibêjî lê vane hêşta jî he dibêjin yek millet û yek al û yek çinûr. Di her dengdana li Bakurê Kurdistanê de 6 milyon însanê me dengê xwe dide wekîlên xwe, dide şaredarê xwe. Yani ev peyamekî ne bes e. 6 milyon însan dengê xwe bikar. 6 milyon tenê nîne. Cewan 6 milyona malbat jî hene yanî kesên ku nikarin yanî di nêzîkî 20 milyon dengan niha ew 6 milyon zêdetir jî bûne. 50 sale li serê çiyayên Kurdistanê sed hezarî zêdetir ewladê me jiyana xwe ji destan ji bo dawekî. Vaya peyamekî ne bes e. Îja ez herim bi rêya konsera peyama xwe bidim. Ji bo wî ez hinekî min ez ez hinek cuda fikrîm. Baş e. Ji kerema xwe re Hakan Fidan wezîrê karê derve ê Tirkiye çima ele ecele rabû çentê xwe valîza xwe girt çû heta Amerîkayê daxilê nava civînan bû. Mesela. Ya pêvajoyekê heye li holê. Dewleta Tirkiyê çima hê jî li bendê ye ku siyaseta xwe ya tunekirina Kurdan bide pêkanîn li Rojava li Sûriyê? Belê, ev pirsiyareke balkêş e, gelek spas. Çoyîna Hakan Fidan bo Amerîka girêdayî seredana Ehmed Colanî ye, ji ber ku Ehmed Colanî ew serxetên diyalogê ew ewan dane Ehmed Şer. Ve Ehmed Şer dibe ku li wê derê hindek berevajî wan hindek hingav helgirtibin. Çon wê derê ku bêjnê wiha bike, wiha neke, bi filana re hevdîtina çêbike, bi filana re protokola girê de. Hîç guman tê de nîne ku niha dewleta Tirkiyê di Şamê beşeke wek dibêjin alîgirê derece yekê xwe dibîne, dibêje me hevkarî kiriye ku tu biçi li wê derê ronî em ên ku hevkariyê ji Trump û hikûmeta Amerîka dixwazin ku di warê dîplomasiyê de bi we re hevdîtina çêkin. Lê hêdî hêdî Ehmed Colanî berevajî dewleta Tirkiyê hindek xwe ji wan dûr dêxe hinek yanî hêdî hêdî ku eva jî ne bi dilê siyasetmedarên dewleta Tirkiyê ye. Rewşa dewleta Tirkiyê ya îro zêdetir baştir nîne ji rewşa berî hatina Cewlanî wenku desthilata Bişar Esed li Sûriyê. Meşruiyet di nava xelkê de nemaye, krîza aborî heye, pirsgirêkên mezin yên weke pirsa Kurd hêşta çareser nekirine. Di parlimanê de di navbera partî û fraksiyonên desthilat li hikûmetê gelekî nakokî hene. Nakokî niha di navbera Baxçelî û Erdogan de kûrtir bûne ve wekî din jî bi aliyê Kurd re hîç samîmiyeteke wan nîne, belkî durûyane tenê bi çêkirina komîsyonekê li parlimanê dixwazin demê bikirin. Lê dem jî li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê li gor dilê wan ber bi pêş ve naçe. Waye min got yanî niha ji Ehmed Şer re hatiye diyarkirin ku hikûmeta paşerojê gereke cuda be ji hikûmeta beriya hatina wê. Yanî hikûmetek ku bi şêweyê sîstema federal weke Iraqê û Lubnanê li ser kar be. Eva xeberekî gelek nexweş e, belkî sebeba çoyîna Hakan Fidan bo Amerîka jî sedema sereke ev be weke din ji hinde rêya nîşanî Ehmed Colanî biden ku ji xeta wan dernekeve. Yanî heta niha di vê qadê de aliyê Türk bi serketî nebûye. Tiştê ku ji Rojava xwestine li dijî Rojava bikin ew jî cî negirtine. Wekî din jî ji bîr neke li menteqê dewleta herî bihêz ya Rojhilata Navîn dewleta Îsraîlê ye. Di vir de hem aliyê Amerîka hem aliyê Ehmed Colanî hem aliyê Kurd aliyek jî dewleta İsraîlê heye. Ve dewleta İsraîlê nahêle projeyên Erdoganê Exwanul Muslimî li herêmê wiha rehet biçine pêş. Xebera te heye ku herî dawiyê xwestin di avedaniya Xezê de çend welat biçin yek ji wan jî welatê Tirkiyê. İsraîl got her welat dikare be lê heqê te nîne tu xwe dirê destê xwe dirêj keye wê derê. Eger bixwaze binêre jî ew dûrbîna ku tu pê dibînî gereke dûrbîna me İsraîliya ya me cûhiya be. Karîkatorek jî bo wê kişandin. Ber wê hindê jî êdî destê Tirkiyê weke berê vekirî nîne. Ya muhîm xaleke ya dawiyê bêjim di van pêşkeftinên cîhanê de aliyê ku muwafeqe yanî hevçax li gel pêşketinên demokratîk yên dunyayê diçe pêş aliyê Kurd e. Em dizanîn hikûmeta Efxanistanê jî çi hikûmeteke dîktatorî dijî jina ye, antîdemokratîk e. Eynen formalê wê jî hinekî wekî dibêjin makyajkirîtir hikûmeta Colanî ye. Ev sîstemane mehkûm bi fenayê ne, mehkûm bi serketinê nîne. Ji ber ku sîstima Kurda zêdetirî 12 sala ye ku meşruiyeta Bişar Esed ku gelek di warê hindek tişta de ji wê hikûmeta nû baştir bûn red kirine. Êca yê çi bigehe wê hindê ku bên cewlaniyekê El Qaide û Daişê qebûl bikin ne mumkin e. Yanî rêyên xweş li pêşberî me ne wekî te destpêkê de got çima di warê dîplomasî de hinar hinek rengê Kurda yanî diyar nîne. Lê Kurd di nava xwe de jî niha mijûlî gelek hindek alogoran e. Yanî pêwîst e hinekî balansa hêza di halê guherandinê de ye. Hindek partî nerehet in, hindek partî ber bi tunebûnê û zeîfbûnê ve diçin, hindek partî bihêztir dibin. Dewleta Îranê rewşa wê gelek gelek xirab e. Şerekî 100% yê di navbera Îsraîl û Îranê de biqewime we îro rayedarên dewleta Îsraîlê dane diyarkirin. Eger em bixwazin ji van hêz û hereşe û metirsiyên dewleta Îranê xilas bibîn, pêwîst e yek car sîstema Îslamî, hikûmeta Îslamî ji holê rabibe. Çima? Binêr van rojane krîza avê li Îranê heye. Ew ava avbenda Kerecê yek car hişk bûye. Tiştê sosret û yanî cihê yanî pirsê bo rêxistinên mafê mirova ew e ku dema ku av gihiştiye binî cenazeyê 72 kesa yên ku destê wan bi şirîta girêdayîne di nava wek dibêjin qalîça da pêçayîne hatine xeniqandin û gelek ji wan jî Kurd in cenazeyê wan di wê binê wê sedê de peyda kirine. Êca xelk dipirse dibêje ew cenazeyên ku wiha bi neheqî hatine kuştin û di binê avê de ne ew ewa bi laşê wan vîrusên laşê wan ku xirab bûne genî bûne ew av jî me vexariye. Di warê tenduristiyê de eger îro ev qas nexweşî li welat hene sebebek jî ew e tu hesab ke cenazeyê 72 kesa di bin wê axa wê wê sedê de derxistine. Ma hovîtî cinayet heye. Baraj ew bendava ku pêşî lê girtine ji bo bikaranîna ava vexwarinê elektrîkê tu behsa bendavê dikî ne? Belê belê niha av krîza avê heye hişk bûne av gehiştiye binê dema gehiştiye axê 72 cenazeyê diyar hela yê diyar. Tamam. Ev 72 cenaze gelo ji aliyê şexsan ve hatine kuştin yan ji aliyê dewletê ve hatine kuştin? Ji aliyê dewletê ve hatine kuştin di dirêjahiya dema şoreşa jin jiyan azadî de. Êca ev cenaze mînakek ya Kerecê sedî sed bizane ku li bajarên din li ewên din jî yanî hene yanî di hemû avbendên din de hene. Yanî bibûre min got 72 ne 74 kes û yek ji wan jî yek ji wan jî Kurdeke ciwanekî teqrîben bîst û çend salî ye ku xelkê Rojhilatê Kurdistanê ye û heta niha ew meqamên edalet û emniyetê di derbarê nasname û sedemên mirina van insanan e çi ragihandin, çi zanyarî nedane. Yek ji wan kesên ku min got yanî Kurd e navê wê ez bêjim yanî Irşad Rehmanpûr e ku mehek piştî wan îtiraza malbata wan çiqas lê geriyan nekarîn peyda bikin û îro cenazeyê wê di ewa avbendekê ya nêzîkî bajarê Merîwanê yanî ew ewa avbenda garan peyda kirine. Her wiha gelek kesê din jî li Kirmaşanê, li Mahabatê, li Urmiyê cenazeyên wan di avê de hene. Niha xelk vê pisyarê dipirse, dibêje ew avbendên ku avê bo me tînin û li bajêr belav dikin, dêmekê cenazê insana jî tê de ye. Ber vê hindê jî streseke gelek mezin. di nava hemwelatiyên seraserî Îranê de peyda bûye ku ew insanên ku îro kes nizane li kî derê ne, çawa hatine kuştin, winda ne, dêmekî kuştine û cinazê wan bi kevra ve girê dayne, bi şirîta destê wan girê dane, xeniqandine, havêtine binê seda. Binêrin li vê bêexlaqiyê, binêrin li vê cinayetê, binêrin li vê holo vê hovîtiyê. Ma êdî di serdema holokosto, holokost û tevkujiyên ku dewleta faşîst a Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê li Geliyê Zîlan û Dêrsim û Amedê kirin, êdî ji wane ma cuda ye, tu çi kesekê bikuje, çi hezaran kesa bikuje weke hev e. Lê awayê kuştinê tu were, tu rehmê bi hemwelatiyên xwe nekey yên ku li pişt sedê wê avê vedixwin û cinazeyê 74 kesa di wê sedê de ye. Yanî binêre eger millet millet be, eger xudan xîret be, xudan îrade be, êdî ji cewherê vê hikûmetê zêdetir ji vê yê çi fam bikin? Gerek e niha li seraserî Îranê xelk rabe ser piya. Çunkî bi rastî ne meşruiyeta siyasî, ne ya hiqûqî, ne ya insanî vê dewletê di nava xelkê de nehêla, nemaye. Yanî bi rastî trajediyek e. Şevê dî ku min ev xebere xwend û min ew dîmenane dîtin, bawer bike ez nîv saetê jî nerazame. Bawer ber wê hindê jî min îro nekarî ez biçim kar û baş bû ku te got em bernamekê çêkin tam di wexta xwe bû ku me ev agahiyane dan. Yanî carna tu dibe melekê jiyanê ha. Dibe dibe horî Bedran. Mala te ava. Gelek spas. Gelek spas dikim. Eger gotinê te tune bin em dawî li bernameyê bibînim pir baş derbas bû, pir aktîf tu axivî ez qet neketim navberê min xwest tenê tu biaxivî şîrove bikî meseleyên hevdîtinên Colanê yên li Amerîkayê de. Belê. Wekî din me Bi her hal di qada di qada siyasetê de berjewendî li pêşiya hemû heq û hiqûqan e. Pêwîst e em rastî û duristiya bibînîn. Îro sibe yê çi bibe çi biqewime em nizanîn. Lê pêwîst e di qada dîplomasiyê de Kurd di meydanê de bin. Pêwîst e em bêumîd nebîn. Pêwîst e millet xudan îrade be, xudan gotin be, xudan rexne be, xudan helwêst be, xudan kiryar û pêngav be. Hezar gotin û kiryarek lê nîv kiryar milyonha gotina tînin. Pêwîst e em bêhelwest nebîn di asta wan guherandinên ku li Kurdistanê diqewimin. Eger em di meydana xebatê de nebin, bi rastî dîsa yê protokola bi bê îrade û pirsîna li me yê bi ser serê me de bisepînin û dîsa sedan sal em ê bindest û rezîl û bê nasname jiyana xwe ya berdetiyê berdewam bikin. Destê te sax bin, mijar gelek dûr dûrfire ne, gelek in, lê bila ji bîr nekin, bi bêyî me di qada siyasetê de bi taybet li Rojava, Bakur, Başûr û îro jî Rojhelat û ji hemiya taybetîtir jî Rojava hîç dewletek nikare siyaseta xwe wiha rehet rehet bimeşîne. Ji ber ku Kurd di vê qadê de faktorekî giring in, dîrokî ne, hêza Kurda di qada pêngavên demokratîk de nasnameya xwe ya delal ya xweşik bo raya giştî ya dinyayê daye diyarkirin û pêwîst e ez vê rastiyê jî bêjim ku em binêrîn li Iraqê partiya yekem yê di hilbijartinan de kîjan be, îhtimal heye partiyek be li Kurdistanê be ji ber ku nakokî di navbera Ereba de gelek in. Dema hilbijartin di navbera Kurda û miletên serdest de têne kirin, ez bi wê baweriyê de me ku bi taybet ciyê ku nakokî li ser hene, gerek e Kurd bi awayekî aktîv tê de beşdar bibin. Û li Rojava jî êdî sîstemek çêbûye. Berî çend roja sedan xwendevan li zanîngeha Kobanî dersa xwe di warê zimanê Kurdî de xilas kirin, di beşên din de jî û ev sîstema perwerdê jî bi rastî dema wiha ber xweşik ber bi pêş ve diçe, ez dizanim ku em ê di vê qadê de jî pêngavên mezintir ber bi pêş ve bavêjin. Em bêumîd nebîn û tim tu kanala xwe de tu wê hîviyê. dideyî temaşevanên xwe Bedranê Ezîz, ez ji dil û can spasiya te dikim. Tu çara me tune, mala te eva, tu çara me tune, rêyekî din tune, em mecbûr in bi ser bikevin. Em nikarin mîna berxê ber kêrê serê xwe dirêj kin, berxê qurbanî ne wisa ye. Gelê hevala ji we dawa dikem kanalê yekem ya di tarîxa kanalên YouTubeê de ya Bedran Dere bi hevalên xwe bidene nasandin ji ber ku di vê kanalê de wek manîfesteyeka doza Kurdistanê tenê xeber û nûçe nayêne pêşkêşkirin. Dersên zimanê Kurdî hene, hêviyên doza Kurdîniyê bilind dibin, rastiyên siyaseta veşartiya piştperdê tên aşkerakirin, şexsiyeta Kurdî di aliyê hisî hestiyarî de bilindtir dibe, di qada hunerê de kesên winda tên li vê ekranê derd û êşên xwe û belav dikin û min ji deryayekê qetrek got yê din jî hûn zêde bikin lê vê kanalê bidene nasandin û bişopînin. Ez spasiya te dikim Bedranê Ezîz ku di salên berê de heta niha em li ser vê rewşê, vê dozê, vê eşqê, vê evînê bi hev re berdewam în. Mala te ava. Anha derdê me ew e kekşar ez dixwazim çar pênc hevalên min ê rojnameger hene bi min re dixebitin ez hinekî mehcûb im li hember wan. Ez dixwazim ji aliyê aborî ve wana fînanse bikim. Ez dixwazim piştgirî bidim wan weke meaş. Ev jî pêdiviya kanala me bi alîkariya maddî heye ji derve. Hevalê me ê normal xebatê xwe didomîne ez behsa wan nakim. Karsazê me hene, ê dewlemend hene, milyoner hene. Ez dixwazim ev karsazê me van hevalê me yê rojnameger fînanse bikim. Ez dixwazim bibim navbeynkar tenê. Mesele Karekî gelek însanî ye. Hevalê ku bixwazin, hevalên karsaz ê bixwazin piştgirî bidin me, vê kanalê bi pêş bixin û piştgirî bide hevalê me yê rojnameger ê hewcedar haqeten ê ku me re dixebitin. Yani hevalê din jî rêz û hurmeta me hê ji wan re ama qet nebe her kes xwedî li hevalê xwe, hevkarê xwe derkeve em hinek rizgar dibin. Hevalê me ê karsaz piştgirî bidin me bi rêya Messenger, bi rêya Twitterê dikarin xwe bigihînin me. Bi vê derê jî weke katil butonu heye dikarin tevlî bibin. Yan jî bi şiklekî xwe bigihînin me. Pir kêfxweş dibim. Pêdiviya vê kanalê, pêdiviya hevalê me yê rojnameger heye. Êdî ez dibêjim qey em mutewazî nebin, em mecbûr in pirsgirêkê xwe daynî ser masê. Ji bo pêşketinê pêdivî bi madiyetê heye. Wekî din em pêş nakevin. Zehmet e yanî. Mala te ava kek Şero Remar. Daxwaza te daxwaza gelek însanî ye, tevlî daxwaza te dibim û ez jî di hêla xwe de yê hevkariyê bikim ser serê xwe ser çavê xwe. Hevalno gelek spas dikim ji bo hebûna we mala we ava. Dem baş silav rêz.